Di çarçoveya meşa ku li bajarê Qamişlo hate lidarxistin de jinên ji bajarên Dêrikê, Tirbespiyê, Girkêlegê jî tevlî meşê bûn. Jinên ku tevlî meşê bûn gotin heya qebûlkirina YPJ'ê bi awayekî fermî di nava destûra nû ya Sûriyê de dê têkoşîna xwe bidomînin. Îro destekdayînekî cîhanî hemê jina daye çêkirin. Îro em dibînin îro dawîbûna wê kampanyê. Hedefa me û armanca me ji vê kampanyê ku em destkeftiyê jin di şoreşa Rojava de bi taybet hebûna YPJ di nav Sûriya pêşeroj de an jî Sûriyê de bidine erêkirin. Ji bo wê jî em hemû jin hat zanin sîstema rêveberiya xweser entegrasyonê sîstema Sûrî giştî dibe. Ji bo wê jî mîrasekî mezin ê jin heye li Rojavayê Kurdistanê. Dema ku em hemwelatiya azad li Sûrî de nîqaş bikin, em jinên azad dixwazin. Em dixwazin em di welatekî çawa me Rojavayê Kurdistanê me bi azadî şoreşa xwe dimeşand û em bêjin pêşengtiya jinê karîbû ku him parastinê bike, him siyasetê bike, him diplomasiyê bike, him jî di qadên meclisê gelan de cih bigire. Îro em di Sûriyê de jî em dixwazin eynî wan destkeftiya biparêzin wê têkoşîna me be. Ev îrade dît ê ku teror li Sûrî gelek hêzê teror li Sûrî nîşan dan. Hemê YPJ'ê bi îrada xwe, bi hebûna xwe hiştin ke ev ev gelaya bê parastin. Ji bo vê yekê ne tenê jinê Kurd, hemî jinê cîhanê gerek xwedî li YPJ'ê derkevin û YPJ'ê di destûra Sûdê Sûrî de misoger bibe. YPJ yanî nasnama me ye. Nasnama jin bi xwe YPJ ye. Û em îro em bi YPJ'ê serfiraz in, em serbilind in. Ku YPJ nebe em nîn in. Bes em YPJ'ê em ewil em YPJ'ê spas dikin ku YPJ di nav şerê mezin re derbas bûye. YPJ DAIŞ, YPJ yanî YPJ DAIŞ da erdê.